الله سبحانه وتعالى dibêje أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Eva ser behsî ke dike, eva behsî ew kesî heneka dikin û heneka dikin bi Allah û bi pêxemberê Allah û şerietê Allah û hicabî yê Allah subhanahu wa teala ferz kirî û rê pêxember ferz kirî li ser me heneka dikin bi xelke. Ev kesana heger we dîtin xelk heneka dikine bi dînî İslam, heger we dîtin xelk heneka dikine bi pêxemberê we, heger we dîtin xelk heneka dikine bi dînî İslam, şerietê İslam û gotinî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, heger hûn bana re rûsin, hûn jî bana re ne. Heta hûn îtîfaqê we bana re tune. Dam hûn bana re rûsin, hûn jî bana re ne. Allah subhanahu wa teala dibêje fela teq'udû me'ehum. Emr. Fela teq'udû me'ehum heta yexûdû fî hedîsin geyrih innekum îzen misluhum. Hûn jî wekî wan ne. Heger yek heneka bike bi dînê İslam û bi şerietê İslam û heneka pêxember bike sallallahu aleyhi ve sellem û bi hedîse bike û bi ayetê Quran bike û bi hicabê jina bike û bi rêyê mêra bike û bi şerietê dînê me bike. Heger tu bana re rûnî tu wekî wan nayî. Îzen innekum îzen misluhum. Wekî wan nayî tu. Na ez ne meqsedê min tu çima rûştiyê tu guhdar dikî ya. Ha? Tu çima rûştiyê tu guhdar dikî xeberî pîs ji te re û pêxemberî te re dibêjine û dînî te re dibêjine. Ha? Dilîzine û heneka dikine. Nebin ji wan nebin. Guhdarî wan jî nekin. We dît kufr heye, istihza heye, heneka heye bi ayetê Allah rûnenin. Çimkî gava hûn bi wana rûnin, inna Allaha cami'ul munafiqîne wel kafirîne fî cehenneme cemî'a. Hûn jî bi wana rûnin.